سرکردکی تفدمی راگهاند گوچکدارین پیده آماده نگو پارێزگاها ئەدلبێ li باکوورê Sûriyê azad bikin. Aldar Xelîl serkirdeyê tevdemê ji kanala Rûsya Al-Yewm re ragihand goçekdarên PD di amadebaşiyê de ne ji bo lîstina roleke giring di rêzkarkirina Bakurê Sûriyê eger ew bigihîne rêkeftinekê. Xelîl herwiha eşkere kir got ew amade ne bi her hêzekê re alîkariyê bikin ji bo rêzgarkirina Idlibê. Beriya çend rojekî jî Xelîl gotarek derbarê pîwîstiya azadkirina devera Bakurê Sûriyê belav kirbû. Têde diyar kiribû got parêzgeha Idlib dagîrkiriye ji aliyê grûpên terorist ve û erkeke li ser milê her Sûriyekî û erkeke li ser milê me wekû Sûriyan got em dagîrkeran ji xaka xwe derxînin. Xelîl di gotara xwe de gotibû ez nabînim got em dûrin got em beşek bi bandor bin di şerê Idlibê de ji ber ku armanca me ew e têkbirina terorê li wê deverê. Çekdarên PD piraniya bajar û bajarokên Bakurê Sûriyê bi xwîna ciwanên Kurd kontrol kir ku bi hezaran ciwanên Kurd kirin qurbaniya siyaseta xweyetekane bi taybet bajarê Minbic got bi sedan ciwanên Kurd di operasyona kontrolkirina wê de kirin qurbanî piştre xweşbajar vekişandin. Siyaseta PD tekane guhêla ne heval û ne dost jê re hebe rêyek şaş li xwe girtiye. Golcihê goberê xwe bide bajarê Efrîna Rojavayê Kurdistanê da ku wê ji çekdarên opozisyona Sûriye azad bike behsa beşdariyê di kontrolkirina parêzgeha Idlibê dike. Ev gotinên Xelîl tên di demekê de got PD û rejîma Sûriye danûstandinan de ne ji bo radestkirina bajarên Kurdî ji bo rejîma Sûriye û PD dest birakirina alûwêneyên xweş cadeyên bajarên Kurdî kiriye û behsa vegera rejîma Esed ji bo bajarên Kurdî tê kirin.